Tewbe gelî Musulmana ji wan ferzan e Rabbul Alemin Ezze ve Cel Qur'ana xwe de emrê Musulmana pê diket. Tewbe ne tiştekî sunnet e, însan yê bi keyfa xwe ye, Musulmanê bi keyfa xwe ye, eger viya dî tewbe ket an eger viya tewbe naket. Nexêr, tewbe yekî ji ferza ye. Tewbe ferz e ser însanê Musulman tewbe biket. Ev e Rabbul Alemin Qur'ana xwe de emrê Musulmana pê diket. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam berî me misilmana detê ku em misilman lazime tewbe bikeyn. Û tewbe ne bes bûye haşayê eraqê vedixwit. Tewbe ne bes bûye haşayê zînayê diket. Tewbe ne bes bûye haşa evê tîd malê heram dixwit û qumarê diket û rîbayê dixwit. Her nefseke misilman ya îmandar ya heş Xwedê û pêxemberê diket aleyhî selatû selam hez ke daxilî beheştê dibît ku tewbe bûviye. Lazime ev nefsa îmandar ya misilman tewbe biket. Lazima berdewam ha istixfara ji Xwedê bikêşît. Çunkî ew rojane ha dê tûşî gelek axivna bît, tûşî gelek kara bît, ha dê gunehkar bît ya hey gelek cara nizanê dijî. Gelek cara pêna hesît, gelek cara bi çiva newar girît, gelek cara ihtimala hey nizanî guneh e. Bes ev hanê eger tewbe însan biket, ê berdewamî ser istixfara, berdewam daxwaza gunehê xefrandinê ji Xwedê biket, got ev e dê bîte îlacê vê çendê ku Xwedê van guneha bixefrînît.